Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî beşdarî Konferansa Asayîşê ya Munchenê dibe, konferans sibehî dest pê dike. Ji bilî panel û gotûbêjên ku di nav konferansê de hêne kirin, biryar wisa ye ku Serok Nêçîrvan Barzanî gel li serkirde û serokên welatên beşdar komeke civînan pêk bîne. Mijarên girêdayî navçeyê, mijarên ewlekariyê dê li gel ewan serkirde û serokên welatan gotûbêj bike. Konferansa Ewlekariya Munchenê sibehî çardeyî meha du heta ku şazdeyê evê mehê de berdewam bîtin, komeke mijaran hatîne destnîşankirin ku gotûbêj li ser bihête kirin. Hûn bêguman dizanin mijara herî sereke ya van gotûbêjan dê mijara Sûriyê bîtin yeke ji mijarên serekî yên gotûbêjan di nava Konferansa Asayîşê ya Munchenê de. Serokê Herêma Kurdistanê her ji Roja yekem ve hûn zanin ku rola wî hebûye di gotûbêjkirin û rawêjpêdana bi welatan ser evê mijarê, dê li ser evê mijarê jî li gel mezina berpirsên welatan, serkirde û serokên welatên beşdar dê gotûbêjan bike. Ev konferansa ku dê hête encamdan ya 61ê ye, wekî me gotî ji çardeh mehê heta şazdeh sibatê dê ya berdewam bîtin li bajarê Münchenê ye. Ev konferanse platformek e ji bo gotûbêja li ser mijarên serekên siyaseta derve û ewlekariyê. Serokatiya Herêma Kurdistanê gotiye Rûdawê ku Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî jî diçe Münchenê di sê rojên konferansê de dê komeka hevdîtin û gotûbêjan gel serokên welatan bike. Tê plankirin ku Frank Walter Steinmeier, Serokê Elmanya, axiftina destpêkê li konferansê bike. Piştî wê Serokê Konferansa Ewlekariya Münchenê dê axiftinekê pêşkêş bike. Beriya nûke jî got bo Rûdawê ku ew gelek dilxweş in ku Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî beşdariyê dike û pêşwaziyeka germ lê dikin. Dixwazin rawêjê pê bikin li ser hin meselên ku navçeyê girêdayîne. Ji bilî Serokê Herêma Kurdistanê kesayetiyên beşdar di asta bilind de ne, cêgirê Serokê Emrîkayê beşdariyê dike, dîsan Wezîrê Derve yê Emrîkayê beşdariyê dike. Ev demekî daye ku îdareya nû ya Emrîka dest bi kar bûye û hilbijartinên parlemanê yên federalî li Elmanya dihêne encamdan heftiyekê piştî encamdana vê konferansê.